Li Rojavayê Kurdistanê şoreş didomîne û ciwanên Kurd bi her awayî tê de pişikdar dibin û ji bo ew nemînin bêbeher her du ciwanên Kurd Zinar Kinho û Basil Resûl pêşengeheka hunerî li hola Berzaniyê Nemir ya Çand û Zanistê li Dêrikê li dar xistin. Wênesaz Zinar Kinho di berhemên xwe de doza Kurdî û di warê siyaset û civakê de û her wiha rewşa miletê Kurd di şoreşê de ji aliyê aborî ve da xuyakirin û bi awakî tirangerî û karîkatorî xwest nîşanî cemawer bike. Ke ciwanekî Kurd min jî dixwest ez tevlî vê şoreşa ya vê tevlî vê şoreşê bim vî vî rengê xwe yê hunerî çend babetnê civakî hebûn min dixwest ez bi rêya vî hunerê xwe ez bidime xuyakirin ser ser vî kêşê yê ku miletê min hatê derbas dibe wek kêşnê me ser ser kampa domîz kêşên hebûn ser kursî kêşnê me ser ser sewrê nûbarekî giran e ser miletê me yê însanê feqîr ew bêhtirê tehdeyê dixwe û kêşnê me ser wedeyê meîşî yê iqtisadî ku niha tê re derbas dibe. Bi rengekî dî wênekêş Basil Resûl hezkirina xwe ji sirûştê devera Dêrikê re bi rengekî cuda bi wêneyên fotografî diyar kir û mebesta xwe wiha şîrove kir. Ke wênekêş ez min sirûşta bajarê xwe bi rengekî hunerî min da xuyakirin. Armanca min ji wêneyê min hebû ino bajarê me gelek şîrîn e û bedew e. Hêja ye ino em karekî û xebatekî li ber welatê xwe de bikin. Hunera Kurdî hêdî hêdî li Rojavayê Kurdistanê azad dibe û hunermendê Kurd bi dilbînî hunera xwe hemêz dike. Ji Dêrikê Îsmaîl Elî, ARK TV.